Îro Rêveberê bajarê Kobanê ku ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye diyarkirin, Mihemed Mihemed idî bi fermî dest bi kar kir. Nûnerên partiyên siyasî yên Kurdî, kesayetiyên serbixwe, şandek ji hikûmeta Sûriyê di merasîmê de beşdar bû. Rêveberê bajarê Kobanê Mihemed Mihemed axaftinek jî pêşkêş kir, behsa Kobanê kir, behsa xizmetkirina bajarê Kobanê kir, eşîretên Kobanê, beşdar bûn û ji Rûdawê re axifîn, gotin pêwîst e mafê Kurdan di destûra nû ya Sûriyê de bê misogerkirin. Wê du cîgerên Mihemed Mihemed hebin, yek ji wan Kanîwar Îsmaîl e û ya din jî Sîham Hemo ye. Rûdaw jî li wê derê bû. Dîmenên hûn bibînin yên taybet in bi Rûdawê. Salên dirêj zilm û zor didîtin ji dest rejîma Beis û rejîma Esed. Carekê ji ber zilma giştî li serê gelê Sûriyê û carekê jî bi cudahî netewiya miletê Kurd. Lê Kobanî ti carî Serê xwe ji zilmê re danaxe. Di çardey Adarê 2004 an li hember rejîma rabû serhildan. Em nabêjin munetefekî tarîxî lê lêkirineke li ser tiştê ku çêbûyî. Em bi hêvî ne ku ew li tevle îtîfaqat û îndîmac û îdara me li mentiqê bi ser kevin û pêk werin ji ber ku Kobanî bajarekî di esasen di wexta hikûmeta Behsê de di nîzama kevin de bajarek gelek westiya muhbel bû, xedemat lê tune bû, marsatê şofînî lê marset bûn, marsatê unsurî lê marset bûn. Em heta niha mezlûm in. Em hîro ji Seyîdê Reîsê Cumhuriyê Ehmed Şerî û ji hikûmetê wî temennî dikin û midiya me jê heye ku îxlaseke wechekî pak bide miletê Kurdî heqê me di destûrê de bê hifzkirin. Em miletekî bi mersûmê cumhuriyê em qayîl nabin. Lê em qayîl dibin ku şexsekî pak Ehmed Şerî Di destûrê xwe de ji me re sebit bike innî Kurd însanekî wetendaş e û miqîm e û qewmiya dudya li hundir Sûriyê de bi re xwe.